Îşev jî me xwest dengbêjikî ciwan em nas bikin. Dengbêjikî vê herêmê, dengbêjikî Colemêrgê. Belê kekê, navê te bi xêr? Navê min Îsmaîl e. Îsmaîlê çi dibêjin? Îsmaîlê kê? Îsmaîl, Îsmaîlê sadece dengbêj Îsmaîl tê me naskirinê. Erê ew xwest tên naskirin, ne wisa? Belê. Niha dengbêjê ciwan wiha navê wan kurt e. Lê dengbêjên wisa hinekî emrê wan dirêj e. Nizanim Îsmaîlê kê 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 mala kê dibêjin ne wisa? Erê. Emrê te çi xas e? Me ciwan got ama. Emrê min sihê derbas bî 32 nûzike 33. 33. Belê. Erê. Tu yê îro ji me re kîjan kilaman bêjî? Ez ê vê gavê strana Hamidê Keleş bêjim. Hamidê Keleş li vê derê olakî qewimtiye. Gelek mêj da zemanê hikûmet hingî feqîr bû. Hamidê Keleş li ser bêdera digeriya zêre ser stand. Hamidê Keleş hêstira xwe ji genimê bar kir, genim dexil bar kir. Li binê bajêr Culemêrgê serê sola em dibêjinê bilindahiyeke li wê re hate wê rê hespê û pênek lê de havêt avê. Li dotma min li ser bû. Belê ez ê vê kilamê stranê bêjim. Ya li ser wê ye. Belê. Erê. Xandoy bi zame çome malê Hay lo lo tune wel malê Xamdo bi zame çime rexê goçkê Ax lo maye xalî Were were wey Hamido lo ez bi gorî Gelî gundiyan û cîrana heçkê Hamidê Keleş nasnekî wextê kêşane bûbû hikûmeta Tirka zêre ser stando digeriya bû lo li ser bêgiyê dera Ax were wey bismamo lo dotmam û em gorî lo. Hey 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 hey. Saeta te xweş. Ev hê dirêj e an te gişt got, xwend? Stran bi rastî gelek dirêj e. Te hemû nexwend? Belê min hemû nexwend. Du sê bendî wê mane. Ne wisa ye? Belê. Erê. Ê niha du wê re tu dixwazî kîjan e ji me re bistirê? Ez du wê re strana Cemîlê Dirbas. Erê. Cemîlê Dirbas li rexê Bey Şebabê gundekî digotinê Kanîreşê. Kanîreşê di wî zemanê de beriya 53 sal e, belkî jî 54 ê wisa, Cemîlê Dirbas teke zelam bû, birayê çûne bûn. Hikûmet hingî qereqol digerdiyan ji miletê dar stand, qazyax stand, ar stand, hemû tişt stand. Cemîl ji berê xwe dayê ev tişta ku cedirme li gel dikin tiştê ne baş e. Qebûl nedikir, razî nedibû. Pê eciz bû. Rojekî deynekî duya deynekî digote gundiya ez ê va cedirme ez ê rojekî bêjimê bêjimê ho neken. Gundiya gotê tu neşî we bêje. Dî me sojin dî me girin. Henî ku zan cedirme ketiba gundek bi xilasi pûşt kir. Milet hem bindestî wa bû. Cemîl rojekî birê xwe disa cedirme hatin. Cedirme hatina gund da dar xastin, pes xast, tişt xast. Ew jî gotê heqê hewe hîn hût ker. Hîn têne bir heqê hewe gurevê xwe bizaninê. Gurevekî cedirme ew e ku yardimê bide te miletê gundiya. Hîn tên evê ters dikin. Hîn vê tiştê heqê ne ji miletê bistanin. Cedirmekî rabû dalê datin. Ew ji desta we tê cedirme qutan li derê. Rexê Cemîl girtin di bin kûnê de. Cemîl heta xwe wete tiveka xwe derziya tiveka wî şikandibû. Êdî 15 15 20 20 cedirma girtin. Înana Culemêrgê tiliyê Cemîl dane ser bera danana ber çerkoça meriçandin. Ninîkê tu jê kêşan. Cemîl dumahîkê bi şeklekî gelekî nexweş înan mencel avkîne kelandin, Cemîl kine tê de. Û strana Cemîl ez din heba hebêjim. Erê bi rastî çîroka wê gelek balkêş e. Çîroka wê ji wê çendê ku ez jî gelek pê re hessis bûm ez heta belkî ez girî bim jî bo wê stranê. Min got ya Rebî rojekî îmkanekî wisa çi firset ye ez vê bêjim. Vêca bû nesîba Turkî Derwêşê. Ez ê bêjim. Cemîlo bizmav came kanî reşê. Lolol binya xetê. Xwedê bila xirabikî mala küçük babê vane yara. Ay lala kule ketim Destê û dane dest kicik sey babê yê lava cedirmane Were were we Cemîla Ay lala ber edamê Ax derabe we rezilê lo Lol mi domamê. Saeta te xweş. Bi rastî jî tu wisa kesekî weke kesekî emirdirêj wiha him xweş diaxifî û him jî wisa gorî çanda vir şal û şepik û ez bêjim şal tune ye şûtik ez bêjim şel û şepik û şûtik û cemedan jî li xwe kiriye gorî herêmê jî li xwe dikê û gorî vir jî dîsan Orjînala kilaman jî distirê û serhatiyê wan û çîroka wan jî dîsan diaxivî. Gelekî ez kêfxweş bûm bi rastî jî, pîroz jî dikim wî warî de. Ez gelek kêfxweş bûm bi rasti deng tiştekî tu westa hene ku bûm bo dengbêjiyê bêjîtin yanî xilas nabîtin. Dixwazî jî yekê din bêjî naxwazî em xilas bikin. Yani dîsa du bendan ji kilama. Stranekî ez ê bêjim dîsa du bend in. Du bend in strana erebê. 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 Erebê ser aşiqî hate çêkirinê. Kilamek evînî ye. Navê jinkî ereb bû, kurkê ser gotiye. Erê. Way lê erebê canê min got ça bilind e, lê tenaya wa bîne. Lê lê erebê canê hewdê gulan û rihana tevdara bû lê naqewetîne wê. Wala min lê sindeka xalî piştî bejna zirav çavê reş û belek ez ê çi dina ser vî dilê lê naheve wê bîne wê lê lê erebê wê canê wê wê bimirim ji te re.